Miletê dûrî civakê dûrî ehlaq hemî dixîne. Rêxistina ku jin di nav de tune be ew seroketê dibêje ne rêxistin e. Şoreşa ku jin di nav pêşengtiya we de be ne şoreş e. Ev ya hemî ji bona me ku em kanibin rast xwe rêxistin bikin û rast pêşengtiyeke ku ji bona me tê xwestin pêşengtiyeke çi rengî ji me tê xwestin Rêber Apo perspektîfên wê kî em sedsala jiyan bikin perspektîfê wê tewcîhatê wê ji bona me hatiye zelalkirin. Û di bin dirûşmeya Keziyê jinan em ê zincîrê Îmralî bişkînin û tecrîda li ser Rêber Apo bi dawî bikin. Civîna me yê salane ye, civîna jina ye. Bi rastî di vê wexta a hesas û em li hember êrîşan roj bi roj bi rû tên. Civîneke bi vî rengî dibe wekî bersivek ji van êrîşan re bi taybet ku dema em nas bikin ku ev civîn ne tenê ji pêkhatiyekê ye, ji hemû pêkhatiyê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin ku ji hemû bajara hatine li vir kom bûne, ev bi xwe bersiveke mezin e ji bo ev êrîşana. Civîna me civîna jinê a salane ye, ev civîn Gelek bernamec û gelek kar û xebat di vê salê de hatiye kirin, di vê civînê de ew ê wê bê nirxandin. Çi xebatê jinê kiriye, çi guhertinê ku çêbûne, çi pêşxistina kar e. Di heman deman de rewşa siyasî yê bê nirxandin. Rewşa rêxistinî û jin çawa kare xwe bi rêxistin bike, bi taybet di gelek herêma de, di gelek kantona de. Gê çawa xwe bi rêxistin, çawa xwe gavên pîroz yanî avêt. Li kêleka wê em plansaziyê xwe em ê deynin ku em ê çi bikin. Bi taybet ku em zanin gê şoreş bi navê şoreşa jinê ye û bi jinê jî ew ê bi ser keve. Ev jî armancek ji armancê me ye wekî tevgera jin û weke armanca vê civînê jî ku em karê xwe em ê berdewam bikin. Û em ti carî li ber êrîşan em xwe yanî em nasekinin û em ê xwe pêş xînin û em ê karê xwe bikin. Di hevbeş de ji bo qadan jî çend pêşniyar derketine holê. Lê wekî belgeyek cuda me pêwîst dît ku ji paraznameyên notan hevdîtinên Êmralî û dahûrandinên berê yên Rêbertî danheveke li ser xebatên Yekîtiya Netewî çêbikin. Ji bona perwerde, lêhûrbûn, nêzîkbûyînek yekpar bê pêşxistin, me ji bo avayiyên me pêwîst dît em danheveke wisa amade bikin. Ev danhev her dem bi destgirtina xebatên netewî de wê bibe rola çavkanî bilîze. Ji bona di nava rêxistinên me yên beşan de, komîte û tevahî avaniyên me de ev belge şêwazê zanistî were pêşxistin ev belge girîng e.